şerê giran bi ser wan de hatin, serê xwe netewandin, sîleha xwe netewandin û û destê xwe nedan ser hev, çogê xwe netewandin heta ku karîbûn li ber xwe dan heta fîşeka xwe yî dawî. Tu carî jin serê xwe natewîne, pişta xwe nade hevalê xwe, çeperê xwe berra nade. Em xwediyê wê kerametê ne. Îsal sala ku ev şerê giran ku bi ser me dihat, dijmin êrîşa ku kir, ji wan were ku ê qirkirina me bibînin. Na wela em ê li ber xwe bidin, em ê qirkirina wan bînin. Wek jin em ê li ber xwe bidin heta nuqta xwîna xwe yê dawî û em ê xwe bi ser xin û em ê serokê xwe jî azad bikin, em ê serokê xwe jî di nav xwe de azad bikin. Şerq El Ewsed de cihê me jî tê de heye. Serokatî ji bo vêya tekoşîn kir. Ji hemû Kurdê li kî derê bi bangê min ji wan re heye. Bera her kes bê destê xwe bidin hevdu, xwe bikin yek ku karibin azadiya xwe bi dest xînin. Anaka ev şerê hanê derbas bibe kesek li me jî nemat bi xwedî. Heg em yekîtiya me çêbibû, yekîtiya me xurt bibe, em ê azadiya xwe jî bînin. Dev davên xwîna şehîda. Welleh ev ji wan re nayê qebûlkirin. Em dibêjin wek dayikê şehîda, em ê li xwîna xwe jî xwedî derkevin, em ê li şehîdê xwe jî derkevin, em ê li goristanê xwe jî xwedî derkevin. Em nahêlin evaya ji van kesê xayîn re bimînin. Heger yekîtiya me çênebe, yekîtiya Kurda çênebe, ji xwe Kurdê wê tu bimînin heta sedsalekî din ê li benda xelkê bimînin. Gerek yekîtiya me anha niha di çêbibe. Yekîtiya her çarperçeyê Kurdistanê çêbibe, gom karin mafê xwe bi destê xwe bînin. Heger em girtiyê xwe yê hebs û zindana berra nedin, em hêsîrê xwe berra nedin, em ê bi tekoşîna xwe wan berdin. Em ê li ber xwe bidin heta em hêsîrê xwe jî berdin, hepsiyê xwe yê girtiyê bin û zindana jî berdin, em ê bibin xwedî maf û xwedî îrade. Ev roja heştê Adarê cejna jinê yê rok pîroz e, rok melûm e, xuya ye. Heştê Adarê wek her sal wek jê herin eydiya xwe pîroz bikin û herin karê xwe û û dixwazin serxwe bin û nav serokê xwe nav xwe dixwazin û em em dixwazin ji şehîdê yanî mara şehîdê xwe rakin, tora şehîdê xwe rakin, em dixwazin hêsîrê xwe vegerînin. Ez dixwazim îro ro ev jin giş derkevin parastina xwe bikin, herin eyda xwe bikin, xweşiya xwe bikin. Îro ro riya me yê, riya jina yê. Yanî em ranebin kes mev ranebe. Berxwe dikin, berxwe dikin, jin jiyana azadî. Berxwe dikin, berxwe dikin, jin jiyana azadî. Dayika min î, warê min î. Dayika min î, mala min î. Dûrim pir dûrim roniya çavê te dûrim xatirê riya xwe bibînim dîsa vegerim dîsa vegerim.